Era radyoyu tenki gelen. یکشنبه بروکسل ساعت 13 لامده 14 امنون چند نواروژه ده پیشکش ویکن دم آزادی ریبرا پویه دویمین کنگره آسایی رخصنا دم پارتی آمده به تولی بنا هزاران کسان دست بکر رخصنا پارتی و کهو دموکراسی گلان دم پارتی ایوانه که دعوتی یا نافچه پیازه آمده دویمین کنگره خو آسایی لداردخه کنگره به دروشمن به جواکا رخصتن کری بر بشور پیشروج آزاد و تل دارخستن هفسروک کنگره جواکا دموکراتیک که جده بدران öztürk هفسروک گیشتی پارتی هرمن دموکراتیک DPP keskin bayındır berdeka dem parti Ayşe Güldoğan nünerin rextirin civaka sivil en bajer u be hezaran kes tevlibun de kongreye de coşeke mezin heye gelek jem becil u bergen kurdi tevli kongreye bun kongre bedaqay ke rezgirtin edes bekir le eyvan duruşman şehit namirin biji seruk apo olanda hevseruk eden parti amede Abbas Şahin Beştari Kongre Slavker u Balk Şanser Tecit Ali Serreber Abdullah Öcalan Hevseruke gişte DPP keskin bayırdı kongreye dem partiye Ahmed'de Ağvi Vuha Gotwerin Embe Abdullah Öcalan azad bikin perskerika kur çare ser bikin u Kurdistan'e bixin xwedî statü Devletin yekûyî yekîtiya Avrupa civîn ser civîna kombûr ser kombînên her bikin lê heta niha sed sale du çarekî ji bo pirsgirêkê gelan niha te dayî lê tenê rêberekî rêberê rêbera Rêzdar Öcalan ji bo çareseriya hatta rojarata navîna meseleya Kurdistanê li ser esasên statûyê çareser nebe hatta meseleya Filîstînê rêw rêbazên demokratîk li ser esasên konfederalîzma demokratîk çareser nebe wê pirsgirêkê rojarata navîn wê hertim dewam dibe meseleya Kurdistanê wê li ser statûyê wê çareser kirin meseleya Kurd çareser kirin ji xeylî ve hatta daviyeci, hatta emre mehebe, hatta evgen, jen, dahi, civan, evteş, tekoşin, hebe, ve liser statya Kurdistan'ı, o liser azadiya gele Kürt, o gele Kurdistan'ı ve evtekoşin, her tüm ver devam ve her tüm ver devam ve o her tüm ver devam ve emniye var. Em, jbe konağa koyan ver azadiye var. Em ve konağa koyan ver statya yek milimeki yaplaştırma beşir, bırak düşmüşü misafe, bırak dost demeşim yaplaştırsa. Bırak, dest bidre deste havudu, mir bidre mile havudu, em pecine beşkeyen, em rebere gele Kurdistan Öcalan, azad biken, o em pırskere kapır çareser biken, o em Kurdistan'ı statü biken, Fermantariya giştiya yekiniyen parasnajın YPJ tekildarı çete indaişe yenku devlet Türkiye dagir kervan jibu şerredici gerilla şandine başvuru Kurdistan'ı daxuyani iktidar çepemeni daxuyani ba amade buna endama fermantariya giştiya YPJ sozlar derik berdevka YPJ Ruksen Muhammed u hevseruka desteya parasne ya kantona Rakka'ye Semira Ahmet li çarxereya el naim el bajar Rakka'ye hattayin حتى التوائي جهان جارك دين
Pergotane şehir rojnavavan Bahar Zagros Agahi en ser çalakiyên gerleyen tevgera Azadiya Kurdistan edici heysen devlet Türk Adagirker radyoya mere parvekir li gore Agahiya bi mere parvekirî li zap metina û xakur ki artêşa Türk Adagirker li hemberî gerilayan wendahî dide. Li hemberî berxwedana gerila devleta Türk Adagirker jî hêleke ve arazî dişewîtine jî hêleke din ve gundên herêmê bombardman dike kerem bikin. ve pevajûyê dawê da rastî jî li herêmê parastinê medya hem li Bakur bigire hem li Başûr bigire şerekî pir giran heye. Ev şer rastî jî mirov nikane tenê pevajûyê dawê de jî binirxîne. Ev jî wê li hember berxwedaniyê gerîla, li hember qehremaniyê gerîla wê rastî jî pir bê heqî be. Ji ber ku gerîla niha şerek û niha li çiyên Kurdistanê tê meşandin ev 4 salê xwe tijî dike yani. Ev bi her roj berxwedanî, her roj çalekî, her roj li bin teknîkên ew qas hovene da berxwedanî bê hempa dimeşînin. Ji bin wê mirov nikane tenê bi pêvajiyê dawiyê vagirê bide. Ev jî rastiyekî ber bi çavek ku ne niha dişopînin. Belkî her roj daxuyanên gerîla derdikevin. Her roj dîmenên gerîlan çalekî birayê giştira tê parvekirin. Ji ber wê jî niha eger şerê gerîla, berxwedaniyên gerîla, çalekên gerîla niha li vê qadê tê meşandin, ev rastiyekî xawûstî heye yani. Ev li hember bê hovîtiyê ku tê meşandinê. Ne eger her roj li vê qadê, li qadên gerîla li çiyên Kurdistanê şerekî germ heye, rastî jî binkeftinê ku devletê Tirkiye da bi salan niha van çiyên Kurdistan rûxmê hemû teknîkê xwe xistî meriyetê, hemû hêzên ku pêra hevdîtin çêkirine, hemû hêzên devletê ku pêra itîfaq çêkirine, rûxmê jî eger heta niha jî rastî jî nikare gavekî di zapê da bavê jê nikare teknîkê xwe bi rehet li ser qadên gerîla bimeşîne, bi kar bîne. Ev saya işte berxwedanê gerîla, ev saya çalekên gerîla ye. Bi taybet niha gerîla bi terzê xwe profesyonel mesela hem de hewayî da hem de bejahî da rastî jî hêzekî pir mezin dide gel. Mirov dikare bêje ku destkeftiyên ku çê dibin yê ku vê şerê birêva dibe birangekî serkeft û hele ehlaqî işte gerîla ne. İşte gerîla vê şerê ku niha birêva dibe pêvajû çawa bimeşe yê ku herî niha vê pêvajû dibe bersiv işte ev gerîlayên ku niha serê çiyana ve şerê dimeşîne ye. Niha devletê Tirkiye vê heqetê dibîne, vê rastî dibîne. Milekî da mirov yani mirov rastî deme vê meyze dike mirov dibêje ev zayıftiyê Erdogan e. Ev zayıftiya ku hêzên ku niha destek didin Erdogan'a. Ev ne zayıftî bê çi be yani. Aslında Erdogan vê jiyan dike, vê hestê binkeftinê jiyan dike. Ji binê wê jî niha şerekî bê ehlaqî dimeşîne. Ji binê wê jî niha hemû hêzê xwe xistî meriyetê yani. Niha mesela li Tepê Bihar şerekî pir mezin heye. Berxwedanekî pir mezin heye. Her wiha li Bakurê Kurdistanê bebnav kir, her wiha li Xakurkê. Wek tê zanîn li Metina. Niha devleta Tirkiye li hemû devera êrişê xwe dijwar kiriye. Ji çavkaniyên gerîla van daxuyanîn tê, ji çavkaniyên gerîla ev dîmenên çalekên berxwedaniyên gerîla tên parvekirin. Çawa ku berê xwe da Tepê Bihar meyze kir bi ser nexist, meyze kir hem de hewayî da hem de bejahî da qeybê wan pir zêde çêbû. Hîne jî berxwedanî dewam dike. Niha jî dixwaze berê xwe bide qadên Xakurkê, qadên Brados. Li Brados ew qas mesela sivîlan hedef digire. Piştî ku niha Tepê şekîv girtin li vir tevgerînê wan li ser Tepe bixwe him jî li xetê Şêxzade Kolê Beşkanê da li van deran tevgerînê wan nû hene. Li van deran dixwazin dîsa qereqûrê xwe nû çê bikin. Li van devan ev dirojên dawî li taybet li van hereman bi şeklekî pir dijwar bombabaran dike yani. Niha eraziyê Brados hemû jî dişewitê yani hovîtîkî vî şeklî jî derdikeve. Erazî dişewitîne, gundan vala dike, talantî dike, bi çi terzî jî dike rastî jî nikare li hember berxwedanê gerîla çalekên gerîla jî asteng bibe yani. Bi çi sekvanî be, çi sabotaj be, çi hewayî be, hêzên hewayî be, çi bejahî be rastî jî çalekên gerîla jî li hember vê pir bi bandor derdikeve. Her wiha bertekên gel gerek li hember vê gelê Kur jî, gelê Başûrê Kurdistanê jî rastî jî xwedî helwestekî pir mezin bin. Gelê Başûr jî dizane. Niha eger devleta Tirkiye were xeka Başûr bigire wê rewşê gel bi çi asê da be. Herkes vê rastiyê dibîne.
جبونه و اف رول تنه اف پیواژی تنه پیواژی کی تنه ارکا گریلا نینه گرک و اف گله ما خودی و بر خدانی در بکه و هلوست که پر زلال دینن تنه به داخویانی که تنه به مشه که گرک نبه یعنی پیواژی که به شکلی نینه پیواژی که راستی جی هر کس استخدام سر وجدان خو و به چالاکیون به حمله دست بکن اف پیواژی گرک پیواژی که سفربری که به جبو باشور کردستان جی جبو روجاوا جی هر درجی گرک پیواژی که سفربری که به که هر دره به قاده چالاکی هر دره به قاده برخودانه هلوستا گل لهمبر و گرینگ راستیجی هر ایداوی هم دکانه وانا بیشن یعنی چافکانی گریلا چافکانی هرم جیم دکانه وانا بنرخینن یعنی جوار سرکرده Fermandariya gerekir agahand ku değerişa devleta Türkiye dagir kerde segerleyen van penci ve şehit buya usoza şopandına arman cu hayalen van dubarekir. Fermandariya yekinin parasına yeni Ruştat Kurdistan'a yereke şadeta segerleyen ragahand yereke tekilleri şadeta gerleyen ev agahidan. Devleta Türkiye dagir ker behevkariya pedeke erişen xoyeli diji başre Kurdistan'a da domine. Deser kadel meji erişen havayen arteşa Türk zede bune. Her idavi çardeyi tirme da penci ve incaliye balafren şer ve secaran hatiye bomba baran kirin. Yekini ekme demali ser erkakwa bu had hedef girtin u se hevalin me şehit bun. Diseri cimalbaten şehide xoyelle heng emci tevaya gelin Kurdistan'ı re sersahiye duqasın. Em soz deden hatta durupa xuyna xoya daviyel ser xatavan bimeşin u hayalen wan bigiyen serkeftine. Naslamayan şehidan uhane. Hidayet Resuli binasnav cengavar Mikail. Lemahabate cidayik buye u çardehi tirmeheli penci ve şehit bu. Ömer Fırat binasnav andok tolhuldan rıhaya cidayik buye u çardehi tirmeheli penci ve şehit bu. İrfan Zendi binasnav Raman Renas Libane cidayik buye çardehi tirmeheli penci ve şehit bu. Yereke dedaviya da xuyaniye xwede seri de xelke Ruşate Kurdistan'e bankle herkesi diken ku lehemberi erişan xwedi helwest bin. Le İstanbul'u Erzurum'e vasayı tatın şevutandın endamın inisiyatifacının tol hildir. Le şehri şenku devlet Türkiye dagi kerli serbaşveri Kurdistan'e dahi destek kirin. Le Aravutköy a İstanbul'e u Erzurum'e vasayıten ayı de hezen devlet Türk u hevkaren ve şevutandın. Dayıka şehit ruken rojava ku şervaneke YPJ bu narişin berakat berxodana destaniya gerila yel hemberi erişen devleta Türkiye'da kersila gerogot gerila rumeta geland Paris'e. Gerila leseri çiya şardikin takoşindikin berxodedin gelu acab jibu kaya jibu çiya manaş bu muruvahiye manaş bu insanatiye manaş bu amjiyani ki batajiya bikin berxodana imrani jibu hayra ورام بيروز مباركين قريلا جبو ما هيزا قريلا جبو ما مورالا قريلا جبو ما شيانا تكوشينا ولاطة عم في موقفي خيانتك قدم بي ام شرمزاتك ام لعناتك ام لعنات وشرمزاتك اي خانة قدبي جبر حياة وداري ام دبيجن اف تشتي ناديتا دجمنا ايدي بس اشترى شي خانة ترى بس تجبي خانتي برده لما دايك شهيدا تاني ما بأبي في شورا شباب رب سلوك خراب بردوام بكن حيا ينهبون ينتنب Evha xwediyê xwenastike jineyara rena beyar rojnavan têkoşînaxîn dinirxandina xwe de dibêje di dawiyê de xıyaneta xayînan ve digere ser xwediyê xwe dijmin berhem û bêwijdane divê tu kes li pêşiya kesên li dijî dijmin têkoşînê dikin nebe stange. Xelkê herêmê ticari li hemberî dijmin serîne tewandiye lê pêdeke her dem welêt firotiye û bi çarenûsa gel lîstiye ji ber êrişên faşîstên dewleta Tirk û palpişta wan ya li malbata Barzaniye. Xelkê behdînane ku jana kur ya enfale jiyaye îro cardin ji ber êrişên dewleta Tirka faşîst ne çarmane ku ji warên xwe koş bikin lê gerlayên azadî jî dagîrker û xayînan hesab dipirse û gel diparêze
evladên herî binir û wêrekên gelê Kurd gerlayên azadiyê destûrê nade ku hêzên dijmin li herêmê dagir bikin. Dewleta Tirka faşîst û xyanetkarên PDK radibin û dirûnin bi derewan dikin û dibêjin di vê havînê de em ê operasyonên pêncekilît bidawî bikin. Lê têdîtin ku leşkerên Tirk belengaz û perîşan bûne. Ji metîna heta Sêrgelê, Amedê û Rojavayê Zapê rojane derbên giran ji gerlayên HPG û yê ji astarê dixwin. Êdî ne dikarin pêş de biçin ne jî dikarin paş de vegerin. Rojnama van têkoşîn axîn gotina rêbera POK û dibêje li Kurdistanê bêyî têkoşîn pel jî nahêje bi bîr tîne û dibêje ev gotineke çiqasî dîrokî û rastiya Kurd û Kurdistanê ve dibêje. Şerekî man û nemanê heye û tu kes nikare xwe ker û lal kor bike. Di rastiya Kurdistanê de em dibînin ku tenê tevgera apoyî û gerlayên azadiyê ji bo parastina hebûna gelê Kurd têkoşînê dikin. Ne tenê li hemberî dijmin zêdetir li dijî Kurdên têkoşîneke bêman dikin. Nevzat İçen ji mazgirta Dêrsimê 20 salin girtiye û li dijî têjîtê li girtikê 5 tarî gelek çalakiyan bûye. Nevzat İçen niha li girtikeha Marmara têgirtin û li ser giringiya tecrîtê û bandorên wê ya li ser gelê Kurd û Tirk ji anî feraxivî. Nevzat İçen got têcît bingeha şerê Teybetê rejima şerê Teybeta Tirk bi hemû avaniyên xwe yên ji destûra bingehîn heta bi têkiliyên xwe yên navneteweyî li gorî rastiya Kurd hatiye dizayn kirin. 7 salin bi heman zihniyetê êrişî gelê Kurd dikin. Dewamkirina têcîta li İmraliyê jî teya dewamkirina statûkoya heyî. Rejima AKP MHP jî rejima şer û derbeyan e. Xwedî karaktereke wisa ku xwe li ser pirsgirêka Kurd xwedî dike. İxanet li Kurdan dike, înkar jî bûye bingeha qirkirinê. Lê têkoşîna Kurdan û têkoşîna rêbera po ev zîniyet pûç kiriye. Nevzet Ayherî davî got eger têcît bi temamî nê rakirin, nê şikandin û faşîzm werê vî welatî kadro, welatparêz û sempatîzanên di xeta rêbertî de li girtikê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê her tim di nava çalakiyan de ne û li ser bingeya paradigmaya rêbertî xwe pêş dixin. Di riya giştî ya Kurd û tevahiya gelê li Tirkiye li dijî têcîtê têkoşînê bikin. Ev têkoşîna yekrêzî wê bi bingeha avakirinek jiyaneke aram, wekhev û demokratîk. Jinên Şêx Mexsûdê pirtûkên rêbera Ponî qaştekên di çarçoya pêngava navnetewê ya ji bo azadiya rêbera Abdullah Öcalan de li Bakur û Şadê Sûriyê komên xwendinê pirtûk û perspektîfên rêbera Öcalan dixwînin. Meclisa Şehîd Şîlan Kobaniya Kongreya Stara Bajarê Helebê jî beriya çend rojan dest li navên daxwe ya li taxa Şêx Mexsûdê dest bi xwendina parêznamayan kirin. Jinê tevlî komên xwendinê dibin endamên komîn û meclisên Kongreya Starin ku niha parêznameya pêncan a manîfestoya Şaristaniya Demokratîk dixwînin. 25 jinên Kurd û Arab tevlî vê komê bûne. Jin herî zêde rêbazên naskirina rastiya têgehan nîqaş dikin. Endama meclisê ku tev li komê bûye Meys Şaşo got me gelek sûc ji xwendina pirtûkê û nîqaşan girtiye. Em hewl didin cewher û wateya rastiyên a têgehan fêm bikin. Bi nîqaşkirina ramanê rêber Abdullah Öcalan ên têgehên modernîteya kapitalîst û modernîteya demokratîk êdî di diyardiya naskirina rastiyê de bêhtir zanabûme. Armanca sereke ya li darxistina van çalakiyan naskirina projeya rêveberiya Xweser û rêbazê pratikirina wê di nava civakê de ye. Wêneger Murat Yazar heft rojên li Herêma Kurdistanê wenda bûye li gorî nûçeya Ajansa Mezopotamyayê ji çardehê Tirmehê ve wênegir Murat Yazar li Herêma Kurdistanê wenda bûye û ti agahî jenayî girtin. Heman çavkanî ragihandin ku heval û dostên wênegir Murat Yazar ragihandin ku agahî jên hatiye girtin. Heval û hûgirên Murat Yazar bi daxuyaneke belav kirin û ji bo kampanya berbelav bibe banga piştevanî kirin. Di daxuyanê de destşan kirin ku Murat Yazar wênegireke Kurd e û ji
جروج رهاییه و اول سر پروژه که دم درج آکوینه چمه دیجله و فرات دیگره و جبوه که جیل هرما کردستان فدره بوندا بویه او واد گوتن وینگیر مراتیا زارل ایتالیای دیجی هری داوی روژا چارده ترمیل ناوچه زاخویا هرما کردستان هاتی دیتن جوی روژه و آگای جنایی گردن مراتیا زار 47 سالیه و به سالان الرشات ناوین Kafkasya u Balkanan wêneyên mirov û xwezayê digire. Ew di gelek pêşbirgên wêneyan de bi serketiye û gelek xelatên wî hene. Çend salin li ser projeyek tekildarî Çemê Dîcle û Firatê dixebite. Em wek heval û malbatê wî bi endîşene. Ji bo Muratya Zar werî dîtin ji bo em kampanyayeke berfireh çê bikin ji me re bibin alîkar.